Îro li Hewlêrê dîdara helbestvanan heye bi rêkxistina Dezgeha Ruwange ev dîdar hatiye amadekirin. Helbestvanên ji gelek aliyên Kurdistanê û helbestvanên ku bi zaravayên cuda helbestên xwe dinivîsînin tê de amade ne. Ji Bakurê Kurdistanê jî helbestvanê navdar Mamosta Berken Bereh Di vê dîdarê de weke mêvan hatiye vexwendin. Me xwest em hevpeyvîneke kurt pê re bikin di derbarê helbestê de. Mamoste tu bi xêr hatî. Ez gelekî kêfxweş bûm. Ez jî gelekî kêfxweş bûm hem bi dîtina te hem bi dîtina paytext Hewlêr hem bi şair û nûserên me yên hemû parçeyên Kurdistanê. Belê. Mamoste ez dixwazim piçekî vegerim salên berê. Tu bû mamoste Arjen Arî rehmetî û mamoste Rojen Barnas. Ez dibêjim ji di salên heştêyî de we di kovara Tîrêjê de careyekê helbestên xwe we belav kirine. Tu dikarî ji me re destpêkê hinekî behsa wê serdemê bike piştre em ê bêne roja îro jî. Sihet xweş, gelek spas dikim ji bo ku te ez birim beriya salên 80 û wek bîranîn dîsa ew roj di ruhê min de zindî bû. Bi rastî jî kovara Tîrêjê di avakirin û ciwankariya şe'ra kurdî ya li Bakur de dibistanek bû. Mixabin digel ku çar hejmar hate belavkirin jî Çar şairê gewre jê derketin, ew her çar kes jî wek te navê wa bi bîr anî, ez jî ez ê navê wa bi hurmet û rêz bi bîr bînim, yê ewil Nemir Arjen Arî, Rojen Barnas û. Gelekên din jî hene bêguman, belê. Çima? Ji ber ku ew şairên ku di tîrêjê de nivîsandin, Digel ku bi kurdî perwerdeyî nedîtibûn û ti zanko û zanîngeh û em bêjin medreseyên bi kurdî nexwendibûn jî her yek bû coyeke cuda, deng û rengeke cuda bo şe'ra modern ya li Bakur. Ev hem bo min hem bo gelê me bawerim cihê şanaziyê ye. Digel wa derfetên gelekî kêm de belavkirina kovareke xwerû bi du zaravayî hem zazakî hem kurmancî û yekem kovar kurdî ku li Bakur hate belavkirin. Belê. Mamoste 50 saliya te hate pîrozkirin bi munasebet û bi merasîmên gelekî taybet. Careke dî li te pîroz dikim wê yekê hêvî dikim her tim berhemdar bî em her demê berhemên te bibînin. Îcarê dema mirov berê xwe dide rewşa helbestê. Helbest di nava Kurda de niha di kîjan astê de ye gelo? Li dinyayê hinekî mirov dibîne weke ku berev paş çûye yan jî piçekî vemirî ye, ne weke romanê ye, ne weke beşên din yên edebiyatê ye. Di nava Kurda de jî wisa bûye? Yanî na ez dilxweş im, ez bextewar im ku ew karesat mixabin ew pêl negihaye Kurdistanê. Kurdê me hê jî dilsoz û xwendeyên baş ê şe'ra kurdî ne. Bi rastî jî Şe'ra kurdî bi ciwankariya xwe, bi naveroka xwe, bi muzîka xwe bi min divê bikaribe xwe bigihîne cîhanê jî bo ew rihê bi teknîk û û em bêjin alavên modern hatî têkbirin. Ji wa wî rihî ji nû ve vejîne jî lazim e bi min. Ji ber wê ez bextewar im ku şe'ra kurdî tê xwendin, tê guhdarkirin û tê nivîsandin. Çima? Ji ber ku pêdivî bi şe'ra kurdî heye. Gelek kes vê angaştê dibêjin, vê fikrê tesdîq dikin ku şe'r rihê miletekê ye. Yanî eger tu bixwazî miletekê bi riya ciwankarî û hunerê binasî, ewil şe'ra wa binêre ka bi çi awî hatiye nivîsandin ji ber ku şe'r. Di xwe de hem felsefe, hem rabûn û rûniştina jiyanî, hem ciwankarî, hem cografyaya wê erdnîgariyê di xwe de dihewîne, dike ku bibe tişteke hilberîneke taybet. Ji ber wê şe'ra kurdî wek min got bi naveroka xwe û qedirdayîna ew rih û giyanê mirovî û bi xwezaya, bi seqaya welatê xwe hêjayî xwendinê ye. Mesela ziman jî heye bêguman. Belê, bêguman. Ji ber helbest bi rastî ziman berevpêş dibe, digihîne asteke pêşketîtir, zêdetir belav dike. Helbest dibe stran jî, bi wî rengî jî belav dibe. Mîsyoneke we ye wiha jî heye. Bêguman, bêguman ew qedirdayîna te ye mala te ava. Belê şe'r di nav beşên ciwankariyê û hunerê de em ji xwe ya ewil e ku hatiye nivîsandin û xwendin. Her wiha têkiliya wê û hemû çeşnên dî ê hunerê ji xwe bi heye. Bi muzîkê re heye, bi wêneyê re heye, bi fotoyê re heye, bi zanistê re heye, bi folklorê re heye. Em bêjin ew bi dengbêjiyê re heye. Ji ber wê şe'r gelekî bi tesîr e û her wiha wek te destnîşan kirî pêdiviya Kurda bi ruheke mişt bi Kurdî heye. Ziman ber bi mixabin bi gelek di bin tesîra pêlên ne baş de ên asîmîlasyonê de li ber xwe dide. Şe'r dikare wî zimanî biparêze, dikare wî zimanî pêş ve bibe, dikare wî zimanî aramtir û xweştir jî bike. Ji ber ku şair bi peyva şe'ra xwe dinivîse, dikare wê peyvê bi awayek din, maneyek din bi kar bîne û hem wê ji mirinê rizgar dike, hem reng û sîmayeke din dide wê peyvê. Ji ber wê Kaniya kaniya gotina ye helbest bi rastî. Gelek cara ez bi xwe jî dema ez li gotinekê diheyirim ez berê xwe didime helbestê, berê xwe didime dengbêjiyê ji bo karibim sûdê jê bigirim. Gotinên me yî ku li ber wendabûnê ne yên ku êdî di jiyana rojane de nayêne bikaranîn. Mamoste pêwendiyên we li gel helbestvanên beşên din çawa ne? Li gel helbestvanên Başûr weke nimûne niha em li Hewlêrê ne. Pêwendiyeke rasterast di navbera we de heye, hûn tu bandorê li hev dikin, ji ber piçek şêwezar cuda ne, zarava cuda ne û alfabe jî cuda ye. Bêguman ev gelek astengiyên ku te behsa wan kir hene li pêşiya me lê wek şaireke kurd tu mecbûr î xwe bigihînî wa zaravayên dî, tu bi xwe bigihînî wa şairên dî, tu bizanibî ew şair Çi dinûsin, çi dihizirin, çi difikirin, rê û rêbazên ciwankariyê bi awayek çawa bikar tînin, tu sûdê ji wan werbigirî û her tu ruhekî netewî bo bo hevîrkirina wî ruhî tu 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 bandorê lê bikî û tu bandora wî jî li ser te hebe. Ji ber wê roja min dest pê kirî û heta niha her têkiliya min û şairên me yên hemû parçeyên welatê me bi hineka re bi zindî wek rû bi rû jî an bi rêya telefonê heye an bi mailê. Bi hineka re jî bi xwendina wa ew a. Mesela em bê bêjin ji Hecî Qadirê Koyî Nalî, em bêjin Mehwî û Şêrko Bêkes û Peşê û welhasil nifşa me ya nû a niha jî li têkiliya me her bi wa re heye û bextewar im ku şe'rê min jî bi pîtên erebî li Başûr hatine Belavkirin. Belê. Mamoste tu yên nû çawa dibînî? Nifşê nû yê helbestvana hene belav dikin, hinek ji wan di kovara de dinivîsînin, hinek pirtûka çap dikin. Tu çawa dibînî helbestên wan? Xwedê ez pê şanaz im, pê serbilind im, bextewar im. Helbesta kurdî rastî jî sînorên xwe rûxandine ji xwe. Ez bi ne tenê sînorên fizîkî û ê di navbera me de, sînorê rih û giyanî ê ê li ber me hatibû danîn jî rûxandin. Her wiha têkiliyek geleke xurt bi şe'r û edebiyata cîhanê re tê danîn. Ev cihê serbilindiyê divê ez destnîşan bikim. Ez jî yek ji wa kesê ku gelekî ji nûxwaziyê hez dike, dixwaze rê û rêbazên cuda bi kar bîne, wek mesela bi serbilindî bêjim yekem haykonûsê kurd im ku ku min hayko ceribandine û hayko îro li seranserê welêt bi destê ciwanên me tê nivîsandin û baştir sonet tên nivîsandin ez bêjim. Yanî bi şera cîhanê re têkiliyeke gelek xurt heye. Bergeha me fireh e, asoya me geş û rengîn e û ronahî ye. Ez bawer im eger şera kurdî bi awayekê bikaribe xwe bigihîne zimanên dî û li wa dera bê belavkirin wê gelek jê bê hezkirin ji ber ku bi min va 20 sala an va sih sala Kurdan ne tenê rûmeta mirovahiyê li hember wan kesên rûreş parast her wiha Rihê mirovahiyê bi şara kurdî jî parastine. Belê. Ez bi wê jî serbilind im. Mamoste em niha di çarçoveya dîdara helbestvanan de li Hewlêrê vê hevpeyvînê dikin. Te ev dîdar çawa dît? Girîngiya dîdarên bi vî rengî ku helbestvanên kurd li seranserî Kurdistanê digihîne hev bo we çi ye? Yanî beriya wê ez dixwazim. Hezar cara spasiya xwe ragihînim sazî û dezgeya Riwange û her wiha xwediyê wê Kek Îdrîs Barzanî ku ev derfet ji bo me ava kir, em anîn cem hev. Ewî bi xwe şexsê xwe beşdarî lê kir, hat guhdariya me û şe'ra me û û xewn û xiyalên me kir. Bêguman cihê kêfxweşî û bextewariyê ez nizanim çi bêjim yanî hingî ez bi kelecan û heyecan im bi rastî ez xewnek min bû em bi hemû zaravaya dengê şe'ra kurdî bibihîsin û li gel wa bêne cem hev. Wek dîdarekê li gel hev têkilî deynin. Îro bextewar im ku bi vê dîdarê de li gel wa şair û nûseran im. Hezar silav bo kesê ku ev roj bo me amade kirine û silav bo we jî ku we ev derfet da me em ez hestê xwe bi we re û gelê me re parve bikin. Gelekî spasiya te dikim. Zor zor spas. Dest xweş. Em jî gelekî kêf xweş bûn me tu li Hewlêrê dîtî û di çarçoveya vê dîdarê de derfet çêbû em çend gotina li ser helbest û helbestvaniya kurdî jî bikin. Zor zor spas. Ez spas dikim. Hûn her hebin. Temaşevanê nêja me hevpeyvîneke kurt li gel helbestvanê naskirî yê Bakurê Kurdistanê Mamosta Berken Bereh kir. Her şad bin.